Mezina gotiye şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Jina Kurd herdem mil bi milê zalamî kar kiriye. Zekiya Mihemed Ebdullah, xelka gundê Nêrwa Sîtûyel devera Dûskijûriya, nûke akinciya Şêla Dizê ye. Pênc zaro hene, zaroyên xwe bi keda destên xwe bi xwedî diket. Zekiya gelek kar kirîne, lê nûke karê wê yê serekî bixwedankirina mêşa hikvîn ye. Şarezayiyek baş li ser bixwedankirina mêşa û sexbêriya wan heye. Ev e nûke ev îtare yê hêdî hêdî evro 21 roj e ev kirime çêkire, ev mêşe çêkire, mala xwe hazir kire û karê xêzanekê kire ku wê xêzanê berfireh ketin. Ev e nûke hem yê derê xiste ha hêdî hêdî bes vêrê amay sehkê ha bes ev e yê may ev e jî nûke li ser şûr dikin ev e heta êvarê û heta sibehî spêdê dê vane jî ên te derê dê der êxîtin ew jî dê wekî vane kevne şole. Eger mêş li kîstana bîtin, li zozana bîtin, çiyayê Kurdistanê bîtin, her mêşek 10 îtar e. Her îtarek ji vane pitirî kîloyeka hingivînê jê tê te derê. Bes bo nimûne em du kîloyê hingivînê ji ve vedikin, her îtarek du kîlo ne, bes bo nimûne em dê dua hêlîn. Meselen em dê dua hêlîn yan siya hêlîn. Bes ya xas ya ku em bo dilê xwe jê bîn ne derê hingivîne û bo wê jî pêlîn ku de ew jî lewas nebît, ew jî mal û eyelê xwe pê birêve betin, em dê 10 kîloyê hingivîne jê derêxîn. Hingivînekî siruştî û yê xumalî û yê çawa bêjim mesela derman yanî yê paqij yê bi serûber bes li kîstana ne li deştê, li zozana ne li deştê. Ji kevin de bav û bapîr û birayên wê li gundî jiyana wan li ser bixwedankirina mêşa hebûn. Beriya salekê li gundê Nêrwa Sîtû, birayên wê mêşên xwe li wêrê bi xwe dît kirin. Lê firokên Tirkiya borduman dikin û her sê birayên wê canê xwe ji dest didin. Piştî rêka gundê me hatiye girtin top û teyarê Tirkiya bîne sebeb me çendîn şehîd dan û ser şehîda re jî me çendîn mal û malet da. Ew birayet min sê birayet min şehîd bîn bayê çar pênc deftera bes malatê wan mêş çû. Mêş mêş berhemekî zorê baş e. Destpêkê destpêka bixwedankirina van mêşa û em fêle bixwedankirina mêşa bî ez û birayet xwe û mala babê xwe ew birayet min yê mayî jî û vê gavê jî babê min jî em destpêkê meşmêşekê dest pê kir. Babê min em li hewşê bîn kartoneka televîzyonê li hewşê bî û darek di hewşê de bî dareka berî mêşek ji çiya hat kefte wê darê. Xwedankirina me û mêşa û ev saman û siruştî ji van mêşa digehîte me û ev berhemê ji van mêşa tê tin em mal û eyelê xwe pê birêve bibein ew e yê ji êk mêş dest pê kiri bes berî 20 sala. Umêda Zekiyayê ew e mêşên xwe zêde biket û wek projek mezin kar li ser biket. Ev ê çendê jî pêdivî parîkariya hikûmetê û cihên peywendîdar heye. Dahêra zîraê eger tiştek bêtin yanî pîçekê misada me diket erzantir sîkê didete me. Heke wek ku dê hikûmeta Herêma Kurdistanê heta nike çi harîkarî bo me nekiriye. Çendîn cara mêşê me sota li çiyayê li gundê me. Ew gundê birayê min lê şehîd bî. Çendîn cara mêşê me yê lê sote yê pîç bî. Bayê belku deftera hingivînê pîç bî. Bes pa nizanim heta nûke çi kesê xwe lê nekiriye xwedan. Zekiya ji bilî karê malê, rojane qesta nav mêşên hingivînî diket û çavdêriyek baş lê diket ji bo berhemek baş yê hingivînî bi dest bikevît. Selam Balayî Dengê Emrîka, Komalgeha Şêla Dizê.